گوندê Girkendal Gundê Girkendal gundekej gundê herêma Koçer e. Sala 1946 da gundê Girkendal hatiye avakirin. Navê gund û xwe jî sirojtê gund yê hatî navkirin çêngî sirojtê gund gir û kendal in. Her wiha li rojhilatê gund kanîgihê tê navkirin bi navê Kanî Mehran. Bakurê gund jî kanîgihê tê navkirin bi navê Kaniya Teqilbeqil. Ew gundê nêzîkî gundê Girkendal û li hewî dora gundê Girkendal, rojhilatê gundê Girkendal, gundê Banêşkeftê yê hey. Rojavayê gundê Girkendal, gundê Hemzebek û gundê Barojê hê. Bakurê gundê Girkendal jî gundê Teqilbeqil hê û li başûrê gundê Girkendal gundê Girgê Hêwil hê. Malê gund nêzîka ya 100 malan e û tevahiya xwe Kurd in. Gundê Girkendal wek her gundkî taybetmendiyeke mezin da xwandin û zanînê. Sala 1942 da dibistana gund ya hatiye avakirin. Xwandin tê de berdewam û heta salên 1986 medresa nemûzecî li gund hat avakirin. Piraniyan mamostayan wê demê hemî Kurd bûn, heta salê 1990 gelek texyîr ketin kadrê xwandinê danê piraniya mamostayan hemî bîn Ereb. Gundê Girkendal wek her gundkî herêma Koçer da gelek xwendevan dêxistin, ji wan kesa Kinhan Mustafa Tib, Nezhan Mustafa Saydelê, Adil Gerro Hendesê, Mahed Hendesî Elî Şaqûlî û parêzer Besî Ebdî û parêzer Fexreddîn. Her wiha di gundanê çend hunermend jî hene wek hunermend Hikmet Hacî û birayê wê Hazim Hacî, hunermend Behzad Qemer û dehûl û zernevban mala Misêlîx. Xelkên gund heta îro parastina kulturê Kurdî dikin, taybet kulturê Koçerî. Piraniya malê di gundanê tiştên kulturî hene. Ji wan tişta jî distar, meşk, comer, cilûberg, şal û şapikên Kurdî û kiras û xeftanên Koçerî.